Operasyonun olduğu bölge özellikle harabeye dönmüş durumda. Artık bu yıkım da dursun diye. Hevserokê Partiya Demokratîk gelen Selahattin Demirtaş li Amedê li taxa navçeya Nav Sûrê li avahya saziya çanda Dicle Firatê daxuyaniya çapemenî da. Demirtaş got ji bo ku tu kesekî jiyana xwe daneke me bang kir ku bila pevçûn û şer bi dawî bibe. Lêbelê dewlet guyê xwe girtiye. Dibe ku AKP mejiyê xwe da kiribe. Lêbelê ev şer zirar dide gelan. Gel ji vê şerê neraziye. Ji ber wê jî divê Riya Demokratîk ve bibe. Görüşmelerimiz sonucunda belli bir noktaya geldik. Bunun için biz çok çaba sarf ettik. Fakat maalesef ki günlerdir, haftalardır bu çağrıyı hükümete yapmamıza rağmen ablukanın kaldırılmasına karar verilmiyor. Selahattin Demirtaş got malbaşî em jî li nobeda jiyanê ne divê êdin dorpêçkirin were rakirin ne polîs ne jî gerîla bila nemirin em bangî gel dikin ku roja çarşemî saet çaran de bila herkes ji taxa xwe ber vî navçeya Nav Sûrê bimeşe û bila nehêlin qetlamekî li nav Sûrê pêk were. Biz bu gidişata dair asla hiçbir zaman rıza göstermedik. Piştî axaftina Demirtaş parlamentera HDP Selma Irmak jî got em dibin mertala zindî û wekî Kongreya Civakên Demokratîk bangî gelên xwe dikin ku bila bertekên xwe li hemberê dorpêçkirina Nav Sûrê nîşan bidin û derkevin kolanan û biherikin ber vî navçeya Nav Sûrê. Ji bo ku em mirinên vir asteng bikin, em bangekî îja li gelê xwe dikin. Ew gelê me ku dixwaze bibe asteng ji bo mirinê, bibe mertal ji bo mirinê, ku her kesê dilêşekê pir mezin bi wan peyda bûye, bi her mirinekê ku em her yek ji me em kêm bûne û birînek di dilê me de vebûye, em bangê li vî gelê xwe teva dikin. Ew kesên dilbirîndar teva dikin, ew kesên demokrat, em bangî jina dikin, bangî ciwana dikin, bangî saziyên demokratîk dikin, bangî civakê tevahî dikin. Em bêjin werin, em li Sûrê destûr nedin mirinekê dî. Em destûr nedin trajediya mirovatiyê yeka din. Roja çarşemê, saet çaran de ji her derê Amedê, ji berxwedana, ji keleha berxwedanê em bangî gelê xwe dikin ku biherikin Sûrê. Siyasetmedar piştî axaftinan li cem malbatên ku ji bo zarokên xwe ketibin nobedê man û buwan re ketin girevê bûn mertala zindî. Hate gotin ku wê du rojan li taxa Melik Ehmedê heta dorpêçkirin ranebe wê di nobedê de bimînin. Sevda Kaplan, NRT, Amet.